Piştî zêdetir ji 8 salan li ser şoreşa Sûriye û derencamên nerênî ji nakokiyên tevgera siyasî li Rojavayê Kurdistanê û kar û tevgera yekalî bi cuda ji tevgera siyasî ya Kurdî dor ji helwestên gelê Kurd û armancên neteweyî niştîmanî ku ev e bi dehê salan e, tevgera Kurdî kar û xebatê ji bo bidestxistina mafê gelê Kurd di Sûriyê de dike û hemî rêkeftin û hewlên yekrêziya Kurdî ji bo xizmeta gelê Kurd û Sûdê ji derfeta dîrokiya hatî li pêş gelê Kurd bi serpereştiya Serokê Dîrokiyê Kurdistanê Serok Mesûd Barzanî wekû rêkeftin hewlêr û dihok dihatin paşguhxistin û beravêtî dibûn. Lê ev e demeke hejmarek destpêşxerî û bangên yekrêziya navmala Kurdî û hewlên nêzîkbûnekî di navbera tevgera Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê bi taybet di navbera Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriye û PYD de tê kirin. Di vî derbarî de wekû diyarkirina niyazên pak ji bo destpêkirina danûstandinên cidî û encamdana hin gavên erênî beref nêzîkbûnekî hin mer ji aliyê NKS ve ji berê ve hatibûn pêşkêşkirin û niha jî dubare hatine xwestin ku piştî hevdîtinekî di navbera şandeka serkirdayetiya NKS û HSD de wekû diyarkirina çarenivîsa hejmarek serkirde û kadre û çalakvanên Kurd yên hatî revandin ji aliyê PYD ve û serbestberdana wan û vekirina ofîsên NKS û partiyên siyasî û tunekirina hin biryanên siyasî ku ji encamên nakokiyên siyasî û siyasetên PYD li dijî serkirdeyên NKS hatibûn der ji bo gaveka giring di qonaxeka giring û hestiyar de ku çavê gelê Kurd bi giştî lê ye. Desteya Serokatiya NKS lîsteyeke bi navê revandiyan bi dîrok û cihê revandina wan ji aliyê PYD ve pêşkêş kiriye. Navê wan jî ev in: Cemîl Umer Ebuadil di 13 heyva heftan sala 2012 li Qamişlo hatiye revandin. Behzat Dorsên endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di 24 heyva dehan de sala 2012 li gundewarê Dêrikê hatiye revandin. Nîdal Usman di 24 heyva dehan sala 2012 li gundewarê Dêrikê hatiye revandin lêgel serkirde Behzat Dorsên bû. Ehmed Usman Sîd û endamê rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Efrîn di 10 heyva nihan de sala 2013 hatiye revandin. Parêzer İdrîs Elo endamê rêxistina Efrînê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di 8 heyva 11 sala 2013 de hatiye revandin. Emîr Hamid endamê rêxistina Sos di 11 heyva yekan sala 2014 lê Dirbêsiyê ji aliyê istixbaratê PYD ve hatiye revandin. Fuad İbrahîm endamê Encûmena Xucahiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Dêrikê di 24 heyva siyan sala 2017 de hatiye revandin. Suud Mîzeril Îsa endamê Şepêla Pêşaroja Kurd li Sûriye û endamê Encûmena Xucahiya NKS li Dirbêsiyê di 27 heyva 11 sala 2019 hatiye revandin. Beriya demekî serkirdayetiya HSD behsa destpêşxeriyekî ji bo yekrêziyeka siyasî Kurdî li Sûriyê û avakirina hevbariyeka rastteqîne di navbera Tevdemê û NKSê de dike. Li gor pesendana HSD û pêşkêşkirina lîsteya revandiyên Kurdiyên li Cem PYD, serbestberdana wan û diyarkirina çarenivîsa wan di çarçoveya wê destpêşxeriyê de tê. Ku di daxuyaniyekî de desteya navxweyiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê di 17 heyvan 12 sala 2019 de derbarî dosyeya revandî û bincavkiriyên Kurd di girtîgehên xwe de amaje kiribû ku derbarî çareserkirina dosyeya girtî û bincavkiriyan de wan dosyeyeke bi navê 10 kesan ji desteya Serokatiya NKS roja yekşema 15 berçileya 2019 wergirtiye. Hukûmîteka pispor ji bo dîvçûnê li du rastiyê û lêkolînê ji bo dosyeyê ava kiriye û ew ê NKS ji encamên karê komîtê egehdar bikin û dê di nêzîktirîn dem de lêgel HSD beşdarî bikin. û got ku ev daxuyanî ji destpêka derxistina wê de dikeve warê cîbecîkirinê de li gorî daxuyaniya PYD.